نکانی عمل برن من نکانی و ارحم الراحمین خدا تعالی غفور رحیم اگر حقی کسی هوا کانه بیجه 51 سال ji temenê xwe di navbera xebat û tekoşîna Kurd û Kurdistanê de derbas kirin. Ew salên dirêj di navbera Efrîna Rojavayê Kurdistanê û Almanya de bûn. Xebatkar Orya Silêman ji sala 1977 ve hatibû Almanyayê û di temenê 74 salî de jiyana xwe ji dest da û xatir ji Kurdistan malbat û hevalên xwe xwest. Em ji çûçikê bavê me digot bixwînin bes berekî xwendin em ê pêşkevin. Têkevin nov siyasetê Alman û gotinî xwe bîr mekin. Kurdî. Elhamdülillah şükür Xwedê re em gîl û zimanî xwe zanin. Çiş cemaetê xwestin em dikin, em ji bo her tiştekî em seferat em rabûn, me ala rengîn rakir û xwestekî bavkê me bî em tiştî çandî ji bo miletê Kurd em jî temam bikin. Xwestekî xwe ewel bî got bes welat çê bibe wîne be bişînin. Gundî diraxiliya ez li ku hatim dinê. Di demên dawiyê de tenduristiya Oryan ne li ber bû. Lê Koronayê zora wî bir. Tabuta wî bi ala rengîn ya Kurdistanê hate pêçan. Bi ser ku rewşa cîhanê ji Koronayê xirab e, tenê kêm ji heval û hogirên wî beşdar bûn. İnsanekî mirov hez bû, insanekî mêvan hez bû, mêvan perwer bû. Di Helepçe de mesela çê dibû ji bo Kurdistanê ji bo Helepçe ti cara ez bawer nakim û ji heştê û sesiya û virda di heştê û virda da çi kar dibê ji çar parça Kurdistan re ji bo Kurdistanê ez bawer nakim xwedabî paş. Orya Silêman di nava rêzên Partî Demokratîk Kurdistan de cih girtibû û her dem di rêza pêş de pêşrewiya civaka azadîxwaza Kurd li bajarê Bonê dikir. براكي عزيز دلست جيران حوالك عزيز اندامك بارتي ديمقراطي كردستان دلسوزي بارتي والروازة وارزاني اندامك قالك چونك بو زيرك بي دلسوزي كردستاني بي تكري لقال هر حد بارتي كردستاني هبي لقال كردا هبي بس طبعا اندامك بارتي ديمقراطي كردستان باشور بي يعني هوالك تجارة نفقت يا خوشي ونخوشي ده هر القلمية وشنجارة طبعا هاتي كردستانية. Xebatkar Orya di sala 1946 de li gundê Durakli yê devera Efrînê ji dayîk bû û ji sala 1977 ve li Almanya dijî û li goristana bajarê Bonê hate veşartin. Lê xwasteka wî ew e eger Efrîna wî rizgar bibe cendekî wî rakin gundê wî. Ka Mehmed Emîn, Kurdistan 24 Bon, Almanya.